rojeki kerek li devê deriyê mizgeftê dikeve erdê û di cî de dimre. Hinek kes di ber leşê kerê de derbas bûn, ji bo bîna nexweş li der û dorê belav nebe, bi telefona xeberdan şaredariyê. Lê kesî guh nedida wan. Piştî demekî melay mizgeftê hêrs bû û li wezîrê bajêr geriya. Mela go elo, wezîr go kerem ke. Mela go kerek li devê deriyê mizgeftê mirar bûye. Wezîr go em çi bikin mela, daxwaza teşme çi ye? Mela go heyra, em hîvî roja jwe dikin, hûn zû werin vî kerê mirarî ji devê deriyê mizgeftê hilînin. Ma ev nekarê we, çima hûn sistayiyê dikarê xweda dikin? Wezîr tinazê xwe bi mela kir û jêra got, Madem ker mirar bûye qeytun ne malayî, divê şûştina wî û kefn û defna wî tu bi cî bînî. Mela go belê wezîrê min, gotina te rast e, lê dema cenaze li erdê be, li ser me wacib e ku em ji xweyî wî ra bêjin, lewra pêşî heq heqê wan e. Ez ji bo wî qasîl te geriyam û dev xatirê te.